Abdullah Aslan, doğru haber. Ne xetmandına hiş u beaqilti, li beedebiya sistematik. İnsan behesani u rahati dikare bibêje ku di nava CHP de beaqilti heye, lê rewş ji vê xerabtir û wahîm e. Tiştê ku qewmîne xetmandina hiş e, lê encama operasyoneka sistematik û bi plan e. Dizî, berêtî, ruşwet û kiryarên qirêj bi heman dezgah û mekanîzmaya dewam dikin. Bi arsizî, bêedebî, bêhêş û bêfikra exlaqî dewam dike. Özgür Özelê ku piştî kongreya bi şaibe û şüphe bû serok, li hemberî hemû geşedanên li şûna ku bersivê bide muxatabê xwe bi tirs û panîkê êrişê der û dora xwe dike. Laliyê din Ekrem İmamoğlu dema îfadeyê dide jî nikare tehemülê pirsan bike. Ji sûçdarkirinan re bersiveka mentiqî nikare bide. Her tim dibêje ez ne muxatabê vê pirsê me. Hewlê dide ku vê yekê ji holê rake. İcar eger ew mehkemeyê jî muxatab negre wê çi ji milletê re bibêje. Ev stratejî ne tenê ye, wekî din jî hene. Özgür Özel jî wek Ekrem tercih dike ku bêdeng bidemîne, rojevê beralî bike û biguherîne. Lê dema ew vê yekê dike sînor û hedê xwe derbas dike. Heqaretên wî yên li Müslümanên ku li camiyan nimêj dikin û helwestên wî yên bêedeb ên li ciyên pîroz qet nayê qebûl kirin. Siyaset ji xwe re kirine weka bêhurmetiya camiyê. Li gor wan siyaset texrîbkirina qebristanan e. Bangê dikin ku qebristan texrîb bikin. Ez dibin vê banga boykotê de jî hisyeta heyfgirtin û tolhildanê pir hîs dikim. Lewra boykota ku bi mehane li dijî terefdar û alîgirên Siyonîst tê kirin, Siyonîstan pir nerahet dike. Ya xerabtir ew e ku provokatorên ku daxistin meydan û kolanan küfrên xelîz û bêedebî li rehmetî dayika serokkomar kirin. Ev bêaxlaqtî encama bêhedî û zihniyeta qirêj e. Ev nerahetiya ku dibin navê protestoyê de tê kirin, maske û rûpoşê wan jî xist xwarê. Vê yekê zihniyeta CHP'ye ku heta vê rojê li ser Tirkiyeyê bûye bela jî careka din bi me dide nîşandan. Niha jî hin kes derdikevin û ji wan rezîltiya re dibêjin azadî. Li vê derê xetmandin û bêaqiltî tune ye. Wê hewl bidin ku diziyên xwe bêşermtî û bêaxlaqtiyê xwe meşrû bikin. Lê ev millet her tiştê dibînin, bawer bikin, haya vî milletî ji tiştên ku ew dixwazin veşêrin heye. Ma hûn dizanin ku meseleya rastîn çi ye? Li vir bêhiştî û xetmandina aqil û tevlihevî tune ye. Li vir projeyek heye, zihniyeta ku ji bo menfaetên xwe tew endîşe nakin. Li dijî hêja û nirxên Tirkiyeyê bi mêjiyê kesên din tev digerin û hereket dikin. û ev zihniyet êdî derketiye holê. Daxwaza min ew e, divê êdî her kes hay ji xwe xıyanetê hebe û saf û aliyê xwe li gor wê hilbijêre û eşkere bikin.